ده همان چارچوبه ده بینر نجاو چند روزن ام بحث دکن شانده که اوروپی جبو هفدیتنا ربر عبدالله اوجلان چوبو ترکیه و گاوه داخیانی دا شانده گوت کو برز اوجلان دنگ هری خورت ای آشتیه و دوی دمل دست وره بردان اروکی دست نشان کر کو کنفدرالیزم دموکراتیک یا برز اوجلان نتنه جبو ترکیه لیبله جبو تواهی هرم مدل کنویه Diyalog ve müzakere yoluyla çözmek için tarihi bir fırsat halen mevcuttur. Bu iki unsur herhangi bir Jibo çareserkirina meseleya Kurd ya bireyên diyalog û müzakereyan firsendeke dîrokî li berdest e. Di serdemeke ku rojhilata navîn di nava pêtên agir de û gelek welat ketine nava pêşbirka xwe bi çekirina bêsînor de, Birêz Ocalan yek ji dengên herî xurt e ku aştî û bêçekbûnê diparêze. Konfederalizma Demokratik ya Abdullah Ocalan ne tenê ji bo Tirkiye, lê ji bo tevaya herêmê modelek e. Ji bo pêvajoya demokratîk bigihêje potansiyela xwe ya tam, mecburiyeteke ku Birêz Ocalan û hemû girtiyên din ên siyasî yên mafê wan tên bin pêkirin, bê şert û tavilê bên berdan. Girtîmayîna wan rê li ber fikarên cidî vedike. Kapsamlı önerisini yalnızca Em bang li hikûmeta Tirkiye dikin ku li gorî rêgezên edalet, demokrasî û aştiyê tevbigere. Em ê gavên hikûmet davêje bişopînin û hêvîdarin ku Tirkiye derbasî pêvajoyeke demokratîk û civakeke hemûgir bibe.